Partiya Wekevî û Demokrasiya Gel Dem Partî li Herêma Serhedê li 8 bajar û 25 bajarokan bo diyarkirina namzedên hevbajarvanan pêşhilbijartinek pêk anî. Bajarokê Riya Armûşê Anko İpekoliya Wanê bi hejmara 230,000 hilbijêran herî bajarokê qelebalixê Herêma Serhedê ye. Li vî bajarokî nêzî 3,000 delegeyên Dem Partiyê ji bo diyarkirina namzedên bajarvanan û endamên meclîsa bajarvaniyê çûn ser sindoqan. Ji bo me rojek dîrokiye ku gel wê xwe rêveberên xwe yên şaredariyê bi dengên xwe derbixe. Ez bawerim gel jî wê dengê xwe aqlane bikar bînî. Çî kesê baş bî ez ji wê baweriyê da me ku ji bo dengê xwe bikar bînî dîsanekî serkeftî ji bo hemû xwe dixwazim. Dem Partî di hilbijartinên borî da namzedên parlamenteriyê û bajarvaniyan bi xwe diyar dikir. Dem Partî ji ber vê rêbazê di hilbijartinên Gulana 2023 da rastî rexneyên tund hatibû. Partiyê bo hilbijartinên xwecihiyên Sûyekê Adarê biryar da ku vê carê gel endamên partiyê û saziyên sivîl bi pêşhilbijartinekî namzedên bajarvaniyan û endamên meclîsê diyar bikin. Em bêjin gelê me jî gelê me hemû ji ber bu qarara partiya me pir keyfxweş bûye. Berê em li virin namzedên me hemû dê xwe dene naskirin. Em jî çi ferq û cudahiyê nav hevalê xwe nabînin. Ji bo partiya me, ji bo gelê me, ji bo serkeftina me kîjan heval jîhatî be ez bawerim hemû delegasyonê me de deng bidin ji bo me hemûya serxêrê be. Delegasyona bajarokê Riya Armûşê bo diyarkirina hevbajarvanên Wanê, hevşaredarên bajarokê Riya Armûşê û endamên meclîsê dengê xwe bikar anîn. Ev kesên ku bên hilbijartin dê bo hilbijartinên Sûyekê Adarê wek namzedên Dem Partiyê bikevin hilbijartinên xwecihî. İnşallah em hîvin ji Xuda em ê qayomê vê seferê em ê rêken de çî bo Anqerê li bêrê namînî. Çimkû çi xizmeta qayomê bo me nîne. Ancak gelê me bi xwe rabîtin xizmetê bo xwe bike belediye başkanên me xizmetê bike. Ez bawerim gelê Kurd jî hemûyê hişyar bûyî. Ez hîvidarim înşallah dê serkeftin bîtin ji bo vê gelê. Pêşhilbijartin di saet 8 da dest pê kir û di hevdan da qediya. û ji ber ku di tûra yekê da çi kes di sedî 5 zêde newergirt hilbijartin bo tûra duyê ma. Çavlereyê ku tûra duyê sibê an ku roja yekşemê pêk were. Her wiha ji ber barîna berfê riyên hin gundan hatibûn girtin, pêşhilbijartinên li bajarokê Payîzava, Qelqelê, Saray û Begiriyê bo roja yekşemê hat paşvexistin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.